باش خوندەکاری نێژا و دەلال ئەمێ وانەیە خۆ بەردەوام بکەن وانەیە ئەمە ڕابەک بوون وانەیە چوویدە مە ڕاڤەکە ناودێران بر نها ئەمێ هەرن بەشێ دیەمین ji raveka cûreya duyemîn raveka rengdêran raveka havanavan raveka havanavan em ê şîrove bikin ew çawa tê raveka havanavan yan a rengdêran em ê mînak nabînin duwa mînakan de em ê rewşa raveka havanavan tê de diyar bikin bê çawa di hundirê hevoka me de yan di hundirê peyvê me de tên mirovê rêzdar mirovê rêzdar ev mirovê rêzdar ev raveka hanê raveka rengdêrayî çawa raveka rengdêrayî em ê ana xweşik zelal bikin mirovê rêzdar tê hezkirin mirovê rêzdar tê hezkirin em ê bên ser raveka xwe nîşan bikin mirovê rêzdar mirovê raveber e raveber di waneya berî wêna jî de me got raveber ji bilî veqetandekê pêvê nagire ser xwe veqetandeka me jî ê ev veqetandeke ev raveber e ravekera me jî rengdêr e ravekera me jî rengdêr e wekî tî bînî ji bo hay we jî hebe raveka rengdêrî raveker ji tewangê nagire ser xwe lê dema got raveka navdêrî bû me got navdêr û navdêr dema got raveka navdêrî bi navdêr û navdêr raveber veqetandekê digire ser xwe raveker tewangê digire ser xwe lê di raveka a havanavan de a rengdêran de raveker ji ber got rengdêr e ne navdêr e rengdêr e rengdêr ti tewangê nayê girî ser xwe û natewe rengdêr natewin ji bilî payaya berstirîn û hevrûkirinê yanî tir û tirînê tenê digire ser xwe û hew yanî tê bêjî karî bêje rêzdar rêzdartir rêzdartirîn lê tewangê nagire ser xwe ev raveka rengdêrayî raveber navdêr e raveber navdêr e lê raveker rengdêr e rengdêr e mînakek din jî ji bo zelaltir bibe xwendekarên jîr hatin xelatkirin xwendekarên jîr hatin xelatkirin divê hevoka min de jî car dî ravekek di hundirê hevokê de yî ev raveka hene raveka havanavan e raveka havanavan e a rengdêran e çima me navê nakirî raveka havanavan a rengdêran ji ber ku raveber navdêr e lê raveker rengdêr e rengdêr e ji ber vê yekî me ev ravek navê wêna raveka havanavan e raveka rengdêran e raveka havanavan e raveber ji bilî veqetandekê pêvê nagire ser xwe lê raveker ji ber got rengdêr e nayê tewandin tewangê nagire ser xwe çi rengdêrê heyî ti carî tewangê nagire ser xwe niha em ê mînakên din jî bidin li ser raveka havanavan dixwazim hûn jî li cem xwe li malê hûn jî çend mînaka bidin bi çawa raveka havanavan tê û hem jî em ê pêre jî em ê zelal bikin cavên şîn porê zer
خورتê çalak çiyayê bilind. Em bala xwe bidin van mînaka xwe şiklê guhdar bikin û binerin bimeyzînin bi çawa ev ravekên golpêşiya me ev ravekana raveka cihê xwe raveka rengdêran digire ji ber ku di hemû mînakên me de beşê ewil raveber wekî navdêr hatiye çav, por, xort, çiya hemû navdêrin. Navdêr raveberê me hemû navdêrin ji bilî veqetandekê negirtî ser xwe. Ji bilî veqetandekê negirtî ser xwe ev raveberin. Lê beşê duyemîn ji ravekê em bala xwe bidênê de rengdêr e. Şîn, zer, çalak, bilind hemû hevalnav in. Ev hevalnavên ev hevalnavana nayên tewandin û tewangê nagirin ser xwe ji bilî tir û tirînê. Nayên tewandin û tewangê nagirin ser xwe. Him taybetmendiyên raveka hevalnava hene em dixwazin wan taybetmendiya bi hev re zelal bikin. Emê taybetiyên xwe yek bi yek zelal bikin. Taybetiyên raveka hevalnava. Yekî ji taybetiyên raveka hevalnava dibêje wekek li jor me dît wekî va hevokê gome anekê ji wer nîşan kir dibêje raveber navdêr e û raveker hevalnav e. Ev yek ji taybetmendiyê raveka hevalnavan e. Raveber navdêr e û raveker hevalnav e. Ev yek ji taybetmendiyên raveka hevalnavan e. Taybetiya duyemîn ya raveka hevalnavan dibêje dibe ku navdêrek ji hevalnavekî zêdetir bigire. Mînak gula sor û çilmisî ji nû ve şîn bû. Gula sor û çilmisî ji nû ve şîn bû. Gula sor û çilmisî ev raveka hevalnavan e. Ev ravebera min di raveker girtine ser xwe. Her du raveker jî hevalnav in. Ev her du jî ravekera vê raveberê ne. Ev ravebera hevpar e ji her du ravekerên got hevalnava çewanî hatî. Ev rengdêr hatine. Divir de ravekera min hevalnav. Sor û çilmisî her du jî ravekerin her du jî hevalnav in. Mînaka duyemîn de dibêje vî dijminê talanker hov û zordar welat talan kir. Vî dijminê talanker vî dijminê ev raveber e. Ravebera min ji veqetande girtî ser xwe. Lê ravekera min talanker e hovê zordar e. Ev hersî hevalnav girtine ser xwe. Hevalnava yekemîn, hevalnava duyemîn, hevalnava sêyemîn. Vê raveberê sê hevalnav girtine ser xwe ew jî dibe ev ravebera hersî ravekerayî hersî jî hevalnav in. Em gihan dawiya raveka rengdêran niha em ê derbasî ya sêyemîn bibin raveka cînavan. Raveka cînavan divê ravekê de tiştekî bi alîkariya cînavan tê ravekirin. Tiştek bi alîkariya cînavan tê ravekirin. Di van ravekan de
جینافکن تواندی دبن راوکر جینافکن تواندی دبن راوکر ما بری راوکا جیناوان ما راوکا نافدیران بر ما گوت راوکا نافدیران نافدیر و نافدیر راوکا هواناوان نافدیر و هواناوه راوکا جینافکا نافدیر و جینافکه او جینافکا گوتی راوکا جینافکان تی آوا کرن او جینافکن تواندینه جبلی جینافکن تواندی تشتکی دن جینافکان ناگری سرخوا فقط جینافکن تواندینه امی میناک نابینن گندێوان پڕ خۆشە گندێوان پڕ خۆشە مالاوی مەزنە دبستانە وان دبستانە me pir dûr e. Balê bişînin ser van hevokan, van hevokên me, ev hevokên me em bala xwe bidêne bi çawa raveberê me wekî navdêr hatiye û veqetandek girtî ser xwe ji ber goberê jî me tîbînî got me got ti carî peyv du peyv li gel hevdû nabin ravek eger got di navbera wan de veqetandek nê veqetandek dema got derbasî navbera di navdêran yan navdêrekî û havanavekê yan navdêrekî û cînavkekê veqetandek di navbera wan tune be ew herd û peyv nabin ravek. Divir de dema got em dibînin bûyî ravek em dibînin got navdêrê di raveberê de çawa veqetandek girtî ser xwe veqetandeka me gundê ê mala dibistana gundê wan mala wî dibistana me ev raveka hanê me çima navê nakirî raveka cînavka ji ber got raveker di her sîmînakê me de raveker di her sîmînakê me de cînav katiye û ew cînav jî divê cînavkên tewandî bin çê nabe cînavkên xwerû divê cînavkên tewandî tenê digire ser xwe ev cînav divê cînavkên tewandî be. Tîbînîkeyê li ser raveka cînavan divê em wê têbîniyê jî zanibin. Yanî me got raveker wekî cînavkên tewandî tên yên kesane lê ji bilî cînavkên kesane yên tewandî hin cînavkên din jî digire ser xwe hin cînavkên din jî digire ser xwe çi cînavkin ew cînavkê got digirin ser xwe yek ji wana dibêje ew cînav divê bên tewandin hin cînavkên nebnavkirî cînavên nebnavkirî û cînavkên pirsyarî û ya sêyemîn jî cînavkên jimarîn. Ev cînavkanan jî divir de dema got di ravekera me dibe ew jî digire ser xwe ji bilî cînavkên kesane yên tewandî û ji bilî cînavkên şanîdanê yên tewandî. Wekana divê dekî mînakeke ser cînavkên şanîdanê yên tewandî jî em ê bînin dibêje destê wî şikestî ye. Destê wî şikestî ye. Wî cînavka şanîdanî yan tewandî cînavka şanîdanî yan tewandî. Em ê ana hin ravekên cînavan bînin got cînavên nebnavkirî bijî û cînavkên pirsyarî bi û cînavkên jimarîn bijî. Mînaka me dibêje berxwedana çaran bêhempa bû berxwedana çaran
bêhempa bû. Berxwedana çaran bêhempa bû. Bala xwe bidin vê ravekê, ravebera me berxwedan e, ravebera me veqetandek girtî ser xwe, çaran, ev çaran cînava hejmarîn e. Cînava hejmarîn yan tewandî ye. Cînava hejmarîn yan tewandî ye. Berxwedana çaran. Ev raveka cînavkan e, cînavka me jî cînavka a hejmarîn e. Cînavka hejmarîn e. Mînakek din pirtûka hinekan kem bû. Pirtûka hinekan kem bûn. Ev jî raveka cînavkan e. Çima raveka cînavkan e? Ji ber ku hinekan ev cînavka nebnavkirî ye. Cînavka nebnavkirî ye. Ji ber vê yekî me got ev raveka cînavkan e. Divê em cînavkên xwe nî kesane yên tewandî nas bikin. û cînavkên xwe nî şanîdanî yên tewandî nas bikin. û cînavkên xwe nî hejmarî nas bikin. û cînavkên xwe nî nebnavkirî nas bikin. û cînavkên xwe nî pirsiyarî jî em wan jî nas bikin bi çawa tên. û her cînav jî kesane tewandî hene û xwerû hene. Ji bilî yên tewandî raveka cînavkan tu cînavkan nagire ser xwe. Bes cînavkên ê tewandî. Birayekî kîjanî bijîşke? Birayekî kîjanî bijîşke wekî pirs e. Birayekî kîjanî. Ev raveka hane raveka cînavan e. Cînavan e ji ber ku ev cînavka min cînavka pirsyarî ye. Kîjanî cînavka pirsyarî ye ya tewandî ye. Birayekî kîjanî bijîşke? Ev raveka cînavkan e ji ber ku cînavka ku bi dû raveberê datî ravekera min cînavka a pirsyarî ye. A pirsyarî ya tewandî ye. Ji ber vêna me got ev raveka me raveka cînavkan e. Raveka cînavkan e. Ev li ser ravekên cînavkan em hêvîne û baş tê dikêştibin. Me wekî me got yek ji taybetmendiyên wêna raveber veqetandekê dikirî ser xwe lê ravekera min divê cînavkên tewandî bin. Cînavkên tewandî ên kesane hene. Min, me, we, wan, te, wî, wê. Ev cînavkana tenê digirî ser xwe. û hem jî cînavkên şanîdanî yên tewandî ne. Vî, wî, vî û wî û wa. Evana ev cînavkên şanîdanî neyên ji bîr kirin tenê digirî ser xwe û wekî din jî cînavkên ên nebnavkirî jî digirî ser xwe û yên pirsyarî jî yên tewandî û yên jimarîn jî yên tewandîn. Van cînavkan tenê digirî ser xwe ji vê ravekê re em dibêjin raveka cînavkan. Niha em gihiştin raveka çaremîn, raveka a hokeran. Raveka hokeran ev ravekên me nî bingehîn in. Gu em gihiştinê me a navdêran stan, a rengdêra me stan û a cînavan niha raveka hokeran. Raveka hokeran yan raveka hevalkaran. Hevalkaran. Hokeran. Ev raveka me nî a çarayê dibêje hin hevalkarên cih wê berekê. Hin hevalkarên cih û berekê yanî hokerên cih û hokerên berekê dibin raveker. Dibin raveker û di ravekekê çê dikin navê vêna raveka hevalkaran e. Raveka hevalkaran e yan raveka
هوکرانه raveka hokerane dema ku havalkarên cih dibin raveker daçek jî dikevin aberawan daçek jî dikevin aberawan de ji bo yan cih yan bereke ji me re nîşan bikin em ê hin mînaka bînin duwa mînaka de em ê nas bikin bi çawa raveka hokeran tê pêşiya min û mala li qontara çiya pir kevnare mala li qontara çiya pir kevnare mala li qontara çiya pir kevnare keçika li jor dotmama min e keçika li jor dotmama min e em ê bên ser vên ravekê çima ev ravek navê wêna bûyî raveka hevalkaran yan raveka hokeran divir de mala li qontara çiya mala li qontara çiya mala li qontara çiya wekî me got evaya raveka ev raveka hevalkaran e a hokeran e em ê bên ji destpêka raveka xwe em ê wêna ji hev veqetînin kanî ravebera min kanî ravekera min em ê ji hev cuda bikin û wana nîşan bikin ji bo ku em ji hev derxînin bi kwîdekê hokerê kwîdekê navdêrê mala navdêr e ji ber ku navdêrê veqetandek girtî ser xwe ev veqetandek e ev veqetandek e mala navdêr e ravebera min e ravebera vê ravekê li qontara çiya yanî di qurmê çiya ew mala li qontara çiya pir kevnare pir kevnare li qontara çiya ev hokera cih e ça cih ji mir diyar kirî cihê wê malê li ku yî li qontara çiya ev hokera cih e ev hokera cih ev raveka golpêşiya me em jê dibêjin raveka hokeran yan raveka hevalkaran ji ber ku raveberê min navdêrê lê ravekera min hokera cih e ji ber vê yekê me navê vê ravekê em ê dikin raveka hevalkaran yan raveka hokeran em ê bên mînaka din dibêjî keçika li jor keçika li jorê biborînin keçika li jorê dotmama min e keçika li jorê dotmama min e em ê bên keçika navdêr e ji ber ku wekî pênaseya ravekê me got di her çar ravekên me de raveka navdêran yan cînavkan yan rengdêran yan hokeran raveber herdem navdêr e ji bilî veqetandekê pêvê nagire ser xwe ev jî ravebera min e raveber e û navdêr e û veqetandek girtî ser xwe beşê duyemîn ji ravekê li jorê keçika li jorê ev hokera berekeyê ev hokera min çi hatiyî hindirê vê ravekê de raveker hatiye raveker diriya daçekê de van ji mir hatî xuyanî kirin li jorê ev hokera berekeyê ev raveka çi raveka hevalkaran e ji ber ku raveber navdêr hatiye û raveker hoker hatiye li mînaka yekemîn jî mala li qontara çiya raveber navdêr hatiye û veqetandek girtî ser xwe û raveker jî li qontara çiyê diriya daçekê re ev hokera cih e ew jî dibe ravekera min û ev ravek dibe raveka hevalkaran raveka hokeran em gêştin dawiya her çar ravekên menî bingehîn
ravekên menî bingehîn divir de du ravek mane bimere raveka rêzîn û raveka zincîrî di waneya bê de em ê bisînin lê berî got em derbasî raveka rêzîn û zincîrî bibin em ê cihên van ravekên me ev her çar ravekê menî bingehîn di hindirê hevokê de çawan tên çawa di hindirê hevokê de cihê xwe digirin divê em zanibin û ez bihêvî me hûn jî li malê wekî spartekekê hûnê ji mir çêkin û ev ravek çawa di hindirê hevokê de ji me re tê nîşan dibe divê em destpêkê de em bêjin ev her çar ravekê gomebirin her çar ravekê gomebirin di hevokê de wekî çi tên cihê xwe li ku digirin peywira wana çi di hindirê hevokê de yek ev her çar ravekê me birin di hindirê hevokê de carna kirde tê kirde dema em bêjin dema ku em dibêjin ev ravek her çar jî cihê xwe kirde digirin em ê mînakna li ser hevokekê bînin hevokê xwe got kirdeyê me wekî ravek bi çi ravek bi beraqe raveka navdêrî bi ya cînava bin yan rengdêra bin ya hokera bin lê cihê xwe kirde bigire cihê xwe kirde bigire yanî kirdeyê hevoka min ravekek be çi ravek bi tê mînak hevalên hêja hatin mala me hevalên hêja hatin mala me li vê dekê kirdeyê hevoka min kîjan e kirdeyê hevoka min ravek hatiye kirdeyê hevoka min hevalên hêjayê ev raveka rengdêriyê raveka rengdêriyê cihê xwe di hindirê hevokê de wekî kirde dilîze ev kirdeyê hevoka min e ev kirdeyê hevoka min hatin mala me hatin lêkera min e mala me têrkera hevokeyê di vê dekê de çawa di hindirê vê hevoka min de ev hevoka lêkerî kirdeyê hevoka min raveka rengdêran hatiye ev raveka rengdêran di hindirê hevokê de cihê xwe kirde girtiye cihê xwe kirde girtiye dê pirtûkê de jî hatiye dibêje hevalên hêja nayên ji bîr kirin hevalên hêja nayên ji bîr kirin ew jî cihê xwe kirde dilîze hevalên hêja nayên ji bîr kirin lê ev hevoka min ji ber got tebatiyê ev kirdeyê li vir kirdeyê bereseriyê kirdeyê bereseriyê ji ber got hevokên tebatî de kirde tê veşartin û bereser tê pêşî ew bereser dibe kirdeyê bereserî ev kirdeyê bereseriyê divir de jî raveka rengdêrî cihê xwe kirdeyê bereserî girtiye cihê xwe kirde girtiye hevoka min tebatî bi alîkariya lêkera hatin di nenîniyê de yê û lêkerên bingehîn jî di raderê de hatiye divir de a bingehîn ji min re hevalên hêja cihê xwe kirdeyê bereserî girtiye ev kirdeyê di hindirê hevokê de me nas kir çawa ravekên me wekî kirde bên em ê mînakekê bînin got çawa raveka min cihê xwe wekî bireser bigire cihê xwe wekî bireser bigire bireser mînakekê got bireserê min wekî ravek bê çi ravek bê jî dibe ji her çar raveka kîjan ravek bê çê dibe dibêje min gotina rast got min gotina rast got ev hevoka min hevokek di dema boriya têdeyî têdî kirdeyê min ev kirdeyê min lêkera min got ji ber ku lêkera min gerguhêze bereser di hindirê hevokê de heye beresera hevoka min gotina rast
وەکی ڕاوەکاتی ئەڤ ڕاوەک ڕاوەبەرە ڕاوەکەرە ئەڤ بە قەتان دەکرد ئەڤ ڕاوەک ڕاوەکە ڕەنگێرایی جێ خۆ دەندرێ هەڤۆکا من برەسەر گرتی جێ من دەندرێ هەڤۆکێ دێ برەسەر گرتی ئەڤ هەردوو میناکانە یەک چاوا ڕاوەک کردەتێ چاوا ڕاوەک برەسەرتێ نها ئەمێ دەندرێ هەڤۆکەکێ دێ ڕاوەکا خۆبینن چاوا ڕاوەکا من تێرکەر بێ چاوا ڕاوەکا من تێرکەر بێ وەکی هێمانین هەڤۆکی جێ ڕاوەکێ چاوا کردەتێ چاوا برەسەرتێ چاوا تێرکەرتێ چاوا دەندرێ هەڤۆکا من دێ تێرکەرا من وەکی ڕاوەک بێژ هەر چا ڕاوەکا ژی وەکمە گوت تێ قبولکردی بێریڤان ji mala hevala xwe hat bêrîvan ji mala hevala xwe hat bala xwe bitin bê hevokê dibêje bêrîvan ji mala hevala xwe hat kirdeyê hevoka min bêrîvan e kirdeyê hevoka min bêrîvan e lêkera min hat e lêkera min negerguhêz e negerguhêz e ji ber vê yekê pîwîstî birêserê nayê lê pêwîstiya vê hevoka min ji ber lêkera min negerguhêz e pêwîstiya min bi têrkerê heye têrkerê ji bo hevoka min têr bike têrkera min dendrê hevokê de ji mala hevala xwe ji mala hevala xwe ev hemû ravek ev raveka hanê ev raveka hanê bûyê têrkera hevokê ev raveka got di vir de hatiye bûyê têrkera hevokê têrkera hevoka min ji mala hevala xwe hem hokera cihê hem çend raveber têdene raveberik du raveber bi ravekerekê ev raveka hanê ev têrkera min wekî raveka jînavkî jî di vir de hatiye di raveberin û ravekereke ravekera jînavkî hatiye têrkera min ravek e têrkera min î vê hevokê raveke em giyan xala dawîn di hêmanên hevokê de bi çawa raveka min tê wekî pêveber pêvebera hevoka min pêvebera hevoka min ravek bê pêvebera hevoka min pêveber bê ravek dibêje rodî xwendekarekî jî hatiye rodî xwendekarekî jî hatiye baş bala xwe bidin vê hevokê xwendekarên hêja û nêbala xwe bidin vê hevokê ev hevoka hanê hevokekî navdêrî ye hevokekî navdêrî ye ne lêkerî ji ber got ti lêker di hundirê hevoka min tune ne ev hevoka hanê hevokekî navdêrî ye li vê dekê kirdeyê hevoka min rodî rodî kirdeyê lê pêvebira hevoka min ne lêker e lê pêvebira hevoka min wekî ravek hatiye pêvebira hevoka min wekî ravek hatiye xwendekarekî jê hatiye xwendekarekî jê hatiye ev raveka rengdêrî ev raveka rengdêrî cihê xwe di hundirê hevokê de wekî pêveber girtiye cihê xwe di hundirê hevokê de wekî pêveber girtiye xwendekarên hêja û delal ez bihêvî min hûn li malê wekî spartekekê jî hûn çêkin di hêmanê hevokê de wekî kirde wekî bireser wekî têrker wekî pêveber hevokinan li malê binivîsînin û xwe fêrî wî nabikin bi çawa ravekê me cihê xwe digirin di hundirê hevokê de wekî peyûra wana bi her çar hêmanên hevokê re wekî kirde wekî bireser wekî têrker wekî pêveber xebat xweş û bimînin xweşiyê de û serkeftin ji wan